Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin bo rojekî nû. Em berdewam bûn di axiftinê de li ser wan bingeh û qewaidê ku alîkariyê bi me re dikin ku roja sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê, bê xemgînî bê. Lê xeleka îro xelekekî taybet e, girêdayî ye dîse bi mesela rojîgirtinê ji ber ku rastî gelek pirsyar li ser vê meselê hatin. Tevlû ku me destpêka vî programî de ezan dikim nêzî şeş xeleka jî me şirovekirina îbadeta rojîgirtinê û tiştê ku pê ve girêdayî ne wek zekata fitrê me baş jî şirove kir lê rastî gelek pirsyar di riya van wesaîlê tewasulê îctîmaî de wek email, wek Facebook, wek WhatsApp heta bi telefonê pirsyar dîse tikrar dibê û mecbûr bûm ku ez vê meselê bidime şirovekirin careke dî xuya ye hin tişt ji me baş şirove nekirine yan jî hin tişt me neanîne ziman. Bi taybet jî xeleka îro ez ê girê dim bi wan meselê ku ji mirovê misilman tê xwestê tê xwestin ku bidê girêdayî bi meha Remezana pîroz de. Gelek cara pirsyarê ku ji min re tên sualeke ji min dikin, kefareta roja Remezanê Almanya çiqas e? Nikarim vê bersivê vî rengî bidime te. Gelek cara meyze kiriye ku fikre sualê bi rengekî ji min dikê û derdikeve ku meqseda wî ne suala zekata fitrê ji min dikê. Yan jî min bi gelek ji min tê xwestin ku ev sual bi vî rengî ez nikarim bersivayê bidim. Divê ez sual bikim jê, ez pê re bidim û bistênim ka gelo destpêkê de tu ji wan kesên ku gelek dikarê kefarê bidê yan na. Ji ber vê yekê xeleka me îro wê girêdayî bê bin navekî ku em jê re bêjin ew tiştên ku mirov bidê wek pere yan derxê wek xwarin, îxtîlafa ulema e, bes derxê yan bidê girêdayî bi meha Remezana pîroz ve. Sê tişt in. Yek jê kefaret e, fîdye, zekata fitr. Sê tiştê jevdû cuda ne nabê ku hûn wana têkilî hevdû bikin. Ji ber vê yekê wextê ku hûn sualekî şêxekî dikin, ji melakî dikin, divê suala we bi rengekî wazih bê heta ku karibê cewaba we bidê. Lê tu sualê ji min re bike, tu ji min re bişînê ka kefaretê rojîgirtinê li Almanya çiqas in û talê meyze dikim ku tu suala zikata fitrê ji min dikê. Yanî bi rengekî xelat tê fêmkirin. Ji ber vê yekê xeleka me îro tiştên ku ji mirovê misilman tê xwestin ku bidê wek pere yan derxê wek xwarin girêdayî meha Remezana pîroz sê tişt in. Yek jê kefaret, yek jê fîdye, yek jê zikata fitr. Û ez ê va her sêke xweşikahî bi kurtayî bi rengekî wadih ji we re bidime şirovekirin ji bo xatirê ku hûn vê meselê baş nas bikin. Zekata fitrê yan jî sedeqa fitrê tevlû ku me xelekek taybet jî jê re vala kir û me her tiştê ku pê ve girêdayî bûn me şirove kir lê careke dî bi kurtayî tênime ziman û bi rengekî gelekî kurt. Zekata fitrê wacib e li ser her mirovekî misilman, biçûk yan mezin, jin yan mêr, nexweş yan selîm, musafir yan muqîm. Her mirovekî misilman zekata fitrê li ser wî wacib e carekê di meha Remezana pîroz de ku sa'un min ta'am bidê. Sa'un min ta'am ku teqdîratê fuqehaa nabeyna du kîlo û 300 gram heta du kîlo û 800 gram ji xalibê xwarina welatê ku hûn lê ne. Eger xwarina welatê ku hûn lê bin birinc e, ji birincê ye. Eger genim e, ji genim e. Eger garis bê, garis e. Eger mewîj bê, mewîj e. Ew welatê ku hûn lê ne, ew devera ku hûn lê jiyan dikin, xwarina we çi ye, hûn ê ji wêna zekata fitrê derxin. Û li ser sê mezheba jî ku mezhebê Şafiî ye, mezhebê Malikî ye û mezhebê Hembelî ye, nabê win pera derxin, divê win xwarinê derxin. Lê mezhebê Henefî bi tenê ye ê ku dibêjê û ruxsetekê dê ku mirov dikarê ji bedêla ku xwarinê derxê, karê bedêla wêna qîmetê wê wek pere derxê ji ber ku baştir e ji mirovê feqîr re. Bi vî rengî eger win qiyas bikin em dibêjin ku li welatên Elmanya û derdora wê ne ew ê ku sûka wê ne wek sûka Elmanya ye, em dibêjin zekata fitrê 10 euro ne. Li welatekî weke Denîmark em dibêjin 60 kron e, li Nerwûc 75 kron e, li Swêdê 80 kron e. Eger hûn li Kurdistanê bin yan jî ew li welatekî dî bin ku ev sûka wan e başqe ye ji van sûka, hûn dikarin teqdîr bikin ku du kîlo û nîv ji xalibê qûtê welatê ku hûn lê ne çiqas dikê. Yanî eger ku hûn li welatekî bin ku em bêjin li Kurdistanê kîloa birinc bi 20 wereqa bê, wextê ku tu do û nîva tu deynê ser, ava 50 wereqa heqê zikata tey fitrê ye. Bi vî rengî hûn karin qiyas bikin. Nuqta dawî ku girêdayî ye bi mesela zikata fitrê ji ber ku ehkamê tefsîlî ê zekata fitrê midxelekeke taybet de şirove kiriye, hûn dikarin lê vegerin. Lê ev bi kurtayî zikata fitrê tiştê ku pêve jî girêdayî ye, mesela ku ev xelkê me welatê derve ev ê ku hatine penaber bûne ka zikata xwe li ku dê derxin. Eslê zikatê ku gerek li welatê ku tu lê bê derxê. Sê mezheb in, mezhebê Şafiî ye, mezhebê Malikî ye, mezhebê Henbelî ye, dibê nabê tu zikata fitrê ji cihê ku tu lê yî tu derxê îlle wextê ku feqîr lê nemênin. Ji ber vê yekê teqdîr dikin derdora te 85 kîlometr ji ber ku 85 kîlometr ew mesafeta ku ji heqê mirovê musulman e li mêjê tê de qesr bike, kurt bike, li derdora te 85 Am heta wê û derdora te dikare zikata fitrê tewzî bike. Wextê ku li vê mentiqê li vê herêma gotlêyî kesekî feqîr nebe, hinganê dikare zikata fitrê bişînê cihekî dî. Lê mezhebê Henefî dibê na, dikarê zikata fitrê bişînê welatekî dî yan welatê te yê eslî tevlû ku feqîr li cihê gotlê ne, nexasim wextê ku hin feqîr ji malbata te hebin, wel eqrebûne ewla bil me'rûf. Yan jî eger ew ê wî welatê jî muhtactir bin û her yekî jî delîlê wa heye. Mezhebê ewil ew ê ku dibêjê nabê hûn zikata fitrê hûn ji derdora xwe derxin, îstişhad dikin delîlekî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku Muaz kurê Cebel dişiyênê Yemenê Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê ji wa re bêje ji ehlê Yemenê re bêje ku Xwedê Teala zekatek ser wana ferd kiriye ku ji zengîlê wa bê standin bê tewzî'kirin bal feqîrê wa. Fe feqîrê wa zengîlê wana hesr dike li cihê golê ne. Lê eynê weqt de jî mezhebê Henefî wextê ku dibêjê heqê te heye ku tu bişiyênê welatekî dî, nexasim ku li wî welatê dî jî kes ne eqrîbaê te hebin wel eqrebûne ewla bil me'rûf, ew jî îstişhad dike bi hedîsekî nefsa çîroka Muaz li Yemenê dibê wextê ku Muaz kurê Cebel zekata ehlê Yemenê kom kiriye, beşek ji wê zikatê şiyandiye Medîna Munewwer û ava ev jî delîl e ku mirov dikarê zikata xwe bişiyênê welatekî dî. Ev tiştê ku girêdayî bû bi zekata fitrê ji bo xatirê bi kurtayî ji we re bê naskirin û li gorî wê karin qiyas bikin. Mesela dî ku em jê re dibêjin kefara. Wextê ku kefara werê guhê we yekser jê fêm bikin uqûbe. Yanî mana wê na însan ketiye kêmasîkî de wê ê uqûba xwe bidê. Û ev jî yeke bi îttifaqê cemî'ê ulemaa ku însanê musulman di roja Remezanê de rojî girtiye herê cem pîreka xwe, herê cem pîreka xwe ew emeliya cinsî ewa bi temametî ku uqûba wê na heye jê re tê gotin kefara yan jî gelek cara jê re tê gotin kefara muxellaza ku jê tê xwestin yan ebdekî azad bike û îro ebd nînin yan jî rojîgirtina di heyva li dûv hevdû yan jî ku nikaribê xwarina 60 feqîrî bidê û delîlê wê jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ji ê sehabî re gotiye û min daye şirûvekirin jî berî niha xeleka ku em behsa muftirata me kiriye. Fe mewdu'ê kefarate wextê ku hûn suala kefara rojiyê bikin yekser wê ê guhê min ku hûn sual dikin ku we kêmasîk di rojiya xwe de kiriye hûn çûne. çûne cem pîreka xwe di meha Remezana pîroz de, te hatiye ji min sual dikê ka kefara wêna çi ye? Ji ber vê yekê wextê ku tu mufacee bibê ez ji te re bêjim xwarina 60 feqîrî, tu suala tişkî dî ji min dikê. Ê te melayê dî ji te re gotiye deh yora bide, mesele kedî ye, mesela fidye ye, em ê bêne ziman. Wextê ku ez ji te re dibêjim xwarina 60 feqîrî diya û ev şêx ji cem xwe diştexilê. Ji ber vê yekê wextê ku tu suala kefarê dikê, kefara rojîgirtinê girêdayî ye bi wê kêmasî. Wextê ku we gotina kefarê guhdar kir hate guhê we, yekser fêm bikin ku uqûbe ye, kêmasîk heye, wê mirov wê kêmasiyê bistirênê, wê wê kêmasiyê xwe jê xilas bikê, wê uqûba xwe bidê, wê ştirafa xwe yê bidê, ew ştirafa wî ne, ew uqûba wî ne, got hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam hatiye xuyakirin, Yan mirovê misilman ebdekî azad bike û îroj xwe ebd nînin, em yekser diçine mesela dî ku du roj di heyva li ser hevdu rojî bigirê, eger nikaribê xwarina 60 feqîrî bidê. Ew jî girêdayî ye di yek haletê tenê de, bi taybet di ew însanê ku di roja Remezanê de herê cem pîreka xwe. Yeke dî jî heye bes ne cihê îtîfaqê ye, ew jî ku mezhebê Henefî ye û mezhebê Malikî ye, ku dibêjê însanê musulman wextê ku di roja Remezanê de bi rojî ye rabê bi hemd, qesden herê bixwê û vexwê, dibê aha ew jî em wî girê didin bi wî însanê ku çû cem pîreka xwe gerek ştirafekê bixwê, gerek uqûbekê bixwê, gerek em guhê wî jî badin ku herê uqûba xwe kefareta xwe bidê, ku xwarina 60 feqîrî yan rojîgirtina Di heyval du hevdu yan ebdekî azad bikê. Lê mezhebê Şafiî û mezhebê Henbelî dibêna evna tenê girêdayî ye ji ya ewilî ku cihê îtîfaqê ye ku mirov herê cem pîreka xwe. Eva du tişt ji we re baş hatine naskirin ku her du jî dan in. Yek jê zikata fitrê bû, yek jê kefaret in. Zekata fitr li ser her mirovekî misilman wacib e, biçûk, mezin, pîrek, zilam, nexweş, selîm, musafir, muqîm. Lê kefaret yekser gerek hûn fêm bikin ew kesê ku kete kêmasîkê de di rojiya xwe de. Ew jî yek e li cihê îtîfaqê ku çûwe cem pîreka xwe bi rojiyê, yek jî cihê xîlafê ye ew kesê ku xwarinê bi hemd dixwê. Mesela siye, mesela ku em jê re dibêjin fidye. Fidye ku te guhdar kir jî fêm ke yekser jî ku mana wê ne bedel. Yanî însaneke nikarê rojî bigirê yan jî rojî li ser wî na tê şikandin, divê tiştekî dî ji bedêla wê rojîgirtinê bikê û ew jî çend haletê xwe hene. Haleta yekem, însanekî nexweşî nexweşîkî berdewam, însanê ku nexweş bê nexweşîkî mueqet, Me behsa wê kiriye berî niha û evna nikarê fîdyê bidê, ev jê tê xwestin kengî rehet bû herê li rojiya xwe qeda bikê. Em behsa mirovekî dikim nexweş e, nexweşiya wî jî li gorî zanabûnê, li gorî îlim, li gorî textorî ye, nexweşîkî berdewamî ye û yan jî însanekî xitiyar e, bi emir mezin e, jineke bi emir mezin e, îmkanê wê nayê tundurustî yan jî ê emir Nînin ku rojî bigire rojî jî jê re zehmetiyê dike. Ev ins her du însanê hane heqê wa bi cemî'ê mezahib e îtîfaq heye ku roja Remezanê îftar bikin û ku heqê wa heye. Lê ka çi dikeve sukra wa de mezhebekî qewlê ewil ku qewlê cumhûrê fuqahaa ye ku mezhebê Henefî ye, mezhebê Şafiî ye, mezhebê Henbelî ye, dibê jê tê xwestin ku miqabilî ku rojî nagirê, jê tê xwestin ku fidye bidê. Fidye jî yanî bedel. Miqdarê wê çiqas e? Xwarina feqîrekî ye mê dawî de ên behsa wê bikin. Bes meqsed niha hûn fêm bikin ji min. Kesekî ku nexweş bê, nexweşîkî berdewamî yan jî însanekî, Bi emr mezin rojîgirtin zehmetiyê jê re çêdike. Cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê mezahibe ku heqê vî însanî heye di roja Remezanê de rojî negirê û muftir bê. Çi tê ser wî na? Qewlê ewil ku qewlê cumhûrê fuqehaa heye, mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî, mezhebê Şafiî ku jê dijwar e dibêjin gerek ev însanê hene miqabilî ku rojî nagirê gerek ev însanê hene Fîdyê bidiyê. Bedel, fîdye bidê. Fîdye çiqas e? Ît'am û miskîn e, tefasîlê wê ême ser. Mezhebê di duwa go mezhebê Malikî ye go dibêjê dînê Îslamê dînê rehmetê ye û ayeta Qur'ana pîroz dibêjê wema ceale aleykum fiddînî min herac ev însanê hana jê re sunnet e go bedel bidê, fîdyê bidê lê jê nayê xwestin ne îcbar e li ser wî kesî go fîdyê bidê. Mezhebê ewil mezhebê cumhûrê fuqehaa ye, mezhebê henefî, mezhebê şafiî, mezhebê henbelî ku îcbarî gerek fîdyê bedelê bidê. Mezhebê diduwa mezhebê malikî ye ku jê nayê xwestin ku bedel bidê ille bi rengê tetewu'ê yanî bi sunnetbûn ne bi wacibbûn û ferzbûn li ser vî însanî hene. Hala diduwa ew jina bi hamîle yan ya bi şîr. A hamîle û a şîr cemî'ê mezahiba jî dibêjin wextê ku li ser xwe bitirsin yan li ser zaroka xwe bitirsin heqê wa û îftarê heye di roja Remezanê de. Lê ka çi tê ser wana piştî ku îftar bikin çar qewlê fuqehaan e. Çar qewlê fuqehaan e û hûn dikarin her qewlek ji wana jî hûn karin bi kar bênin û heqê we ye hûn di nav wan qewla de hûn meyzekin ka dilê we bi kûjanê murtah e. Qewlê ewil ku qewlê mezhebê henefî ye û mezhebê zahirî ye ku dibêjê pîreka bi heml û pîreka bi şîr em wê hesêb dikin weke jineke nexweş û ya nexweş zêdeyî ku qeda li ser wê nîne ji ku remezan xilas bû ev jinaha ne Hemlê wê xilas bû, şîrê wê xilas bû, dikarê qedaê xwe bikê. Rast e ne nexweş e lê di hukmê nexweşbûnê de ye. Ev însan niha ne ditirsê, wiswasek pê re çêbûwa, hesê bikin ku meredekî nexweşîkî nefsî pê re çêbûwa. Ev qewlê ewil e, qewlê mezhebê henefî ye û mezhebê zahirî ku dibêjê. Pîreka bi heml û pîreka bi şîr heqê wê heye em wê hesêb dikin weke mirovekî nexweş ku heqê wê heye biftirê û piştî ku rehet bibê gerek qeda bikê. Qewlê di duwa ku qewlê mezhebê şafiî ye û mezhebê henbelî ye got bê pîreka bi heml û pîreka bi şîr eger li ser xwe bitirsin yan li ser xwe û zarokê bi herdu bi hev re Çê bibin, dibêj vê însanê em naxwazin ille go roja xwe qeda bike. Zêdeyî wê na em jê ne naxwazin. Lê wextê go tirsa wana tenê ji bo zarokê bê, dibê ev jina hana bi vî rengî go tirsa wê ji bo zarokê tenê ye, ji bilî go rojiya xwe qeda bike divê fîdyê jî bidê. Divê bedelê bidê. Bedel çiqas e? Ît'amû miskîn, ez ê bême ser. Mezhebê Sisiya ku mezhebê di kesê mezin in di eshabê Pêxember de eleyhi selatu weselam ku Ebdullah kurê Umer bin el-Xettab e û Ebdullah kurê Ebbas e kuramê Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjin ev jina ku hamîle ye yan jî bi şîr e dibê zêdeyî bedelê em jê nayê xwestin. Qewlê çara ku qewlê mezhebê Malikî ye, dibê ez jina hamîle tenê mucered qedaê dixwazim, lê ya bi şîr dibê ez qeda û fîdyê dixwazim. Dibê ji ber ku ya bi hemil dibê ev hemlê wêna jê ye, tiştekî parçeke jê ye û tevlî hev e, ez nikarim wa jevdû fesil bikim. Ji ber wê yekê ez wê weke nexweşekî hesêb dikim, wextê ku îftar kir ez zêdeyî ku roja xwe qeda bikê jê nayê xwestin. Lê ya bi şîr, ew dikarê ku jineke dî ji xwe re şîr bêne, dikarê wê meselê bi rengekî cuda fesil bikim. Di şexsin îro dibê ew na zêdeyî ku roja xwe qeda bikê gerek kefareta xwe jî bidê. Dêmek fîdya xwe bidê. Dêmek bûne çar qewl li cem me. Qewlê ewil ku qewlê mezhebê henefî ye û mezhebê zahirî ye ku zêdeyî qedayê jê nayê xwestin. Mezhebê di duwa ku mezhebê şafiî ye û mezhebê henbelî ye, dibê eger ser xwe bitirsin qeda tenê ye. Eger li ser zaroka xwe bitirsin dibê qeda û fîdye heye. Mezhebê siya û mezhebê herî hesan e û mezhebê herî rehet e ku mezhebê Ebdullah kurê Umer bin el-Xettab e û Ebdullah kurê Ebbas e, dibê ti qeda ji wan nayê xwestin, zêdeyî ku fîdya xwe bidin bedela xwe bidin. Mezhebê çara ku mezhebê Malikî ye ku ferq dixê nabeyna jina bi heml û jina bi şîr. Ya bi heml wê hesêb dike ew hemlê xwe yek in, dibê weke miroveke nexweş e, zêdeyî ku qeda bike tişkî jê nayê xwestin. Lê ya bi şîr dibê di însan in, jev du cuda ne, ez ji bilî qedayê gerek kefareta xwe jî bidê. Ev di vî rengî gerek hûn bizanibin ev eqwalên fiqhî ev her çar jî weke hev in. Yek ji wa jî nîne ku hûn zan dikin ku ew ya rast e û siyê dîn betal in. Ev heme eqwalê fiqhî ne, heme eqwalê beşerî ne, ne dîn e. Kengî wê bibê dîn, kengî wê bibê şerîet, wextê ku tu aqilê xwe bi kar bênî, tu rajê yekê ji wana, demîrê te, dilê te li yekê ji wana rehet e û tu dilê xwe dibêjî dibê ya Rebî ev e ya ku dilê min pê rehet e ez wêna dikim. Hînganê dibê dîn, lê bi rengê ku em dibêjin mucered eqwalê fuqehaan e, yek ji yekê bi qîmettir nîne, hemî jî weke hev in, te kûjan qewl jî kir tu bi selametî, Te kûjan qewl jî kir ne me'na te biya zehmet kir ne me'na wê ne nêzîkî Xwedêyî gelek. Yan jî te biya hesan kir ne me'na wê ne got gelekî dûrî şerîetê ketiye. Her çar qewl weke hev in, eqwalê fuqehaa ne, beşerî ne, ne dîn in. Kengî dibê dîn wextê gotiyekê hilbijêrê û qenaeta te çêdibe ya Rebbî min ev munasibî xwe dît, ya Rebbî ev îmkanê min in hînga ni dibê dîn. Mesela sisî ye ku bi mesela fîdyê ve girêdayî ye, mesela ku însanekî rojî girtin li ser wîna hebê, qeda, û ew qeda xwe texîr bike heta ku remezaneke dî werê ser. Ev jî yek ji wan pirsgirêkê ku heye. Mirovekî nexweş e di remezana çû de îftar kiribû, heqê wî hebû ji ber ku nexweş bû, yan jinek bû ketibû bêlmêjiya de îftar bikû heqê wê hebû, lê ew sala ku çû hemikî jî rojî negirt heta ku remezana îro hate ser. Îro piştî ku ev Remezana ku em tê de bû xilas bû. Çi ji vî însanî tê xwestin? Ev jî eqwalê fuqehaa tê de ne. Qewlê ewil, qewlê mezhebê Henefî ye û mezhebê Zahirî ye û yek ji wan herî kesên mezin di mezhebê Şafiî de ye ku navê xwe jî Îmamê Muzenî ye ku dibêjê ev însanê ha tiştek jê nayê xwestin illa ku qeda xwe bikê. Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin, Fe'idetun min eyyamin uxer min eyyamin uxer. Par bû jî, sala werê jî û heta deh sala dî jî jê re vekiriye. Tiştek zêdeyî wê na li ser wayî nîne illa ku qedayê xwe bikê. Qewlê di duwa ku qewlê cumhûrê fuqehaa ye ku mezhebê şafiî ye, mezhebê malikî ye, mezhebê henbelî ye ku dibêjin na. Em wîna dihêlin heta ku meha remezanê hat. Ema ku Remezan hat û nekir, ev însanê hana divê em guhê wîna badin, uqûbekê bidinê de ku tesahêlî ketiye meselê de, nexasim ku ev qewlê hana ji sê sehabiyên pêxember jî rîwayet bûwe ku Ebdullah kurê Umer bin Xettab e, Ebdullah kurê Ebbas e û Ebû Hureyra ye ku dibêjin ev însanê here gerek fîdyê jî bidê. Fîdye bidê ser vê texîra hana ku ketiyê de her roja ku texîr kiriye xwarina feqîrekî. Mesele pê ve girêdayî jî ka gelo ku însanek ev remezana hana ev rojiya ku li ser wî bû texîr bû çend remedana. Ji xwe mezhebê henefî tiştek li ser vî însanî nîne îlle ku qedayê xwe bike. Lê ew her sê mezhebên dî ew ê ku gotin ku ji vî însanî tê xwestin ji bilî ku qedayê bike gerek ev însanê hana jî Uqûba xwe bidê, fîdyê bidê, ew her sê jî ketine qirika hev de. Mezhebê Malîkî û mezhebê Henbelî got em zêdeyî yek fîdyê jê nayê xwestin. Yanî eger însanek Remezana xwe texîr kir, rojên Remezanê texîr kir çend sal e, dibê gerek qeda xwe bikê û uqûba carekê bidê. Lê mezhebê Şafiî dibê her sal ku texîr bû ew fîdya hana mudaef dibê li gorî salên ku ketiyê de. Di destpêka vê xelekê de me fêm kir ku miqdarê zikata fitrê çiqas bû û piştî wê re me fêm kir ku miqdarê kefareta rojîgirtinê uqûbe çiqas bû. Niha jî em behsa miqdarê fîdyê dikin, miqdarê bedelê dikin. Ew kesên ku nexweş in nikarin rojî bigirin, nexweşiya wa berdewam e, yan ew kesekî xitiyar rojîgirtin jê re zehmet e, yan ew jina hamîle ser wan mezahibê ku dibêjin di heqê wa heye ku fîdyê bidin. Fîdye sê qewlê ulemaa tê de hene. Qewlê ewil ku mezhebê şafiî ye û mezhebê malikî ye ku dibêjin miqdarê fîdyê bedela rojîgirtinê dibê mud. Mud jî yanî kulmek xwarin bi destê mirovekî mu'tedil ku teqdîr dikin bi 750 gram, 750 gram birinc, 750 gram xurma, 750 gram savar, 750 gram firîk, 750 gram mewîj û tu teqdîr bike. Wextê ku te got 750 gram birinc dikarê dirx wê de li gorî mezhebê Henefî tu bêjî 750 gram wela dikê çar kron yan jî dikê du euro yan jî dikê du wereqe li gorî welatê ku tu lê yî. Mezhebê Henefî go dibêje na, miqdarê fidyê go gerek sa' bê. Sa' jî yanî çar kulma bi destê xwarin, bi destê mirovekî normal go teqrîben nêzîka sê kîlo ye. Sê kîlo xwarin tu teqdîr bike, sê kîlo birinc li welatê Gotlêyî go xwarina we birinc bê çiqas e? Sê kîlo xurme welatê Gotlê bê çiqas ye? Mezhebê Sisiye go mezhebê Henbelî ye go dibêjê nisfu sa', nisfu sa' yanî du kulme ji xwarina go qalibê qûtê we ye. Ji ber vê yekê kîlo û nîvek e, du kulme yanî kîlo û nîvek. Dêmek sê re'î di meselê de hene. Miqdarê fidya xwarina yanî însanekî ku rojî negire bi sebebê nexweşiyê yan bi sebebê xitiyarbûnê yan jî bi sebebê heml û şîr li gorî hin mezahiba fidya wêna bedelê wêna sê qewl tê de hene. Qewlê ewil ku qewlê mezhebê şafiî ye û mezhebê malikî ye ku kulmek xwarin teqdîra wêna 750 gram dike. Qewlê diduwa dibêje çar kulm ku mezhebê Henefî ye yanî nêzîka sê kîlo ye. Qewlê sisiya ku dibêje du kulm mezhebê Henbelî ye yanî kîlo û nîvek. Bi vî rengî eger em li Elmanya bin û em bêjin kîlowa birinc bi du euro ye, mana wê na li gorî mezhebê Henefî wextê ku te sê kîlo hesêb kirin mana tu fidya rojîgirtinê serê rojê şeş euro ne. Ji ber vê yekê eger tu bixwazî fidya xwe bidî tu karê yek ji van aqwalê fuqaha bi kar bênî ku miqdarê 750 gram yan kîlo û nîvek yan li gorî mezhebê Henefî ku sê kîlo ne. Tu dikarî jî eger tu li welat bî yan jî tu li Vandra bî eger îmkanê te hebin xwe li gorî ku di rojên ku sukra te de hene di meha Remezana ke pîroz kamil sukra te de ye xwarina sih feqîrî li mal çêke dawa sih feqîrî li mala xwe bike bi yekser tê xwe jê xilas bikî. Eger ev îmkan bi te re hebî dikarê wê bike û sehabiyên pêxember eleyhî selatû weselam jî kirine çawa ku rîwayet ji Enes kurê Malik jî hatiye kirin. Fe eger tu bixwazî tu li gorî fuqahaa tu xwarinê çê bikî dirist e û eger tu li gorî mezhebê Henefî jî herê got qîmetê wê jî derxê tu wê jî karê bikî. Bi vî rengî ezan dikim me karîbû em bidine diyarkirin ev meselên pera yan jî dana xwarinê ê ku girêdayî mirovê misilman in di meha Remezana pîroz de. Goya ewil zikata fitrê ye li ser her mirovekî wacib be, wacib e, çi biçûk e, çi mezin e, çi jin e, çi mêr e, çi nexweş e, çi selîm e, çi musafir e, çi muqîm e. Mesela diduwe ku kefaret in û kefaret gotin û dengê wê bike tê yekser fêm ke ku ev însan gunehek kiriye, ew gunehê ku bi taybet jî ku tê naskirin ku çûye li cem pîreka xwe emeliya cinsî kiriye di meha Remezana pîroz de û ya sisiye ku navê xwe fidye ye yan jî bedel e, ew jî bedela mirovekî nexweş yan jî mirovekî xitiyar yan jî ya bi hemil yan jî ya ku şîr didê zarokê xwe. Ev reng hemû ji wer hatine xuyakirin, hêvîdar im ku wadih bê, ne her tişt pêwîst e ku hûn yanî daxwaza sualê, cewabê cahiz me bikin. Na, ka ji min re bêje miqdarê wê çiqas e? Ez ne li Elmanya me, ez ne li Qamişlo me, ez ne li Zaxo me, ez ne li Diyarbekirê me. Ez nikarim ji te re es'arê wan welata bêjim. Ez ne beqal im, dikana min birinc û savarê cem min nîne. Ez dikarim miqyasekê, mîzanekê bidime te, tu li gorî wê mîzanê, li gorî welatê ku tu lê yî tu teqdîr bikî. Îro belkî ez kurê welatekî me jiyana xwe dikim li welatekî, ez karim li gorî welatê ner û ji we re tiştekî bêjim, lê ez nikarim li gorî welatê Kurdistanê îro tişkî ji we re bêjim û ez es'arê welat nas nakim. Lê mîzana ku min dawa her yek ji we li kûjan welatî bê, wê karibe li gorî wêna fidya xwe derxê bi rehetî bêyî ku tiştek bikeve sukura wî de. Hêvîdar im ku bi vî rengî her tişt ji we re hatibe şirovekirin. Ev xeleka îro girêdayî bû bi babetên rojîgirtinê de. Înşaellah eger Xwedê Teala emir da siba em ê berdewam bin di wan babetê ku alîkariyê bi me re dikin ji bo xatirê ku siba rojekî xweş bê û heta sibe jî hûn bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq.